Hunermend Semîr Ebdullah ji wan hunermenda ye ku herdem bi zavê diketin karên hunerî encam de, bi taybetî klîpa. Ev yeke jî Semîrî klîpek anî îne diyarî me kiriye û li def me mêvan e. Semîr eger te daba diyarkirin ev klîpê ya çawa ye? Belê destpêkê rêz silav ji bo temaşevanê kanalê Vîn. Ji Xwedayê mezin dixwazim her dem serkeftî bim, karmendê xwe be û gelek gelek serkeftî ne. Ev strana min klîp kiriye ku ew jî her albûma min ya Besedil e. Gelek hevala û gelek hejekerê dengê min daxwaz hebû ku ez evê stranê bo wê nekim û klîp kem bo diyar kem. Me nûke klîp dawî na ya xilasî me îna ya temam me înşallah bi nêzgirîn wext di ser kanalê Vînê de xwar jî. Şêm bêjim wênegirtina û montacê vê klîpê birayê min Sîpan Adil e ji derhênana Karwan Mêskî ye û kompanya Rêk ku harîkarî kiriye û stran ya berhemê kanalê Vîn e. Bes me li xêr cih ya klîp kirî. Min diviya bi çek şêwaz bide guhartin. Me tiştekê caniyê çêkirî şêm bêjim tiştekê Gelek gelek biçîk e, xefîf e, bes kaşim ve dê gelek dilê xelkê bîne. Te dilê min tevkire xîn Kevr û çiya bû min girî Hindî gazî dikim te canê Nayt min ew dengê şirîn Te dilê min tevkire xîn Kevr û çiya bû min girî Hindî gazî dikim te canê Nayt min ew dengê şirîn. Semîr li vê dimayê te gelek karên klîpa gel Envy Production encam dan. Lê vê dawiyê tu çû te li gel xêr kompanî encam dan. Çi guherîn hebû, çi cêwazî hebû? Belê, min diviya ez herdem ez hez dikim guherîn hebin. Mixrac bête guhertin yani derhêner bête guhertin. Şêwazî klîpê bête guhertin çunkî Her gel ê kompanî nabît yanî lazim tu jî harîkarî bo wan bo wan jî bikey. Me hez kir ez cidayî cidayî ên vî vî karî bikim. Lê her bû ên vî ya her bû kanalê vîna her dê temaşevanê dibîn bê stranê bînin. Semîr di her çavê bînerî tijî ket wekû klîpên dî yan ne? Îşallah îşallah pa min tiştekê ka ji re'ya min û bi heza min min tiştekê gelek can û paqijê çêkirî vij Allah kerîm ka di xelkek çi bêjît. Ey serwera mihbetê lêv şirînê şerbetê Te age ji min heye were sebra mibtedê Ey serwera mihbetê lêv şirînê Semîr te gelek karên single kirin wekû stranên tek tek. Li vê dawiyê jî te klîpek çêkir stran ya kevin ba bişêm ya berhemê kevin be bes dilo. Te li bere çi karên dî encam bide yên wekû tomarkirina stranan. Belê min du stranên dî tomar kirîne yek ji wan ji peyv û awazê mamosta Burhan Zêbarî ne ku gelek şêwazeke can şêm bijim kelîmatê nazik û awazeka gelek xweş. Ser mesaîla strana û singil û tek û tiştê tosa CDya min hazir e bes ez CD neşêm çêkem ji ber kopiyê va mişkîla û şêm bêjim rêka klîpê sonahîtir tu dê şey çiye hemî mala da û bê kopî û bê mişkîle û bê stranbêj gazinda jî biket û çavêd xelkekî jî dê kevne te dê te bînin bes rêka CD da gelek arîşe dê te heyîn kopîya heyî dê dê dilê xwe jî êşînî û dilê xelkê jî êşînî ez jî hez dikim nike CDya min hat ba xwarê ew dî Lê ev mişkîleyê tên. Ji Xwedayê mezin dixwazim ev mişkîle safî bin. Ji hikmeta me dixwazim ev mişkîle safî bin da em bişin karê xwe dirust encam bidin. Ez gelek hez dikim CDya xwe çikim bes ez li hêviya tiştekî wisa yanî rêkeke wisa bû min çêbît ku ez bişim sedê sed bizanim ku dê îstîfadeyê CD kim, CDya min hazir e ez dê çêkim. Bes hindî nebît ez mecbûr im single çêkim tek tek ku xelkek me bibînît xelkek min ji bîr neket. Te li bere kengî va strana kîlî bike? Ev stranê min got min çêkirîne. Ev strana mamosta Birhan Zêbarî nêzîktirîn wext înşallah min niyete digel NV karekî gelek ciwan bike. Û stran şêm bijim şêwazeke rap e tiştekî gelek gelekî xweş e kelîmat gelek nazik in. Şêm bijim sedê sed di xelkek hecê ket. Li dumahêkê spasiya kanalê vîn dikem spas bû. Bername Focus rastî her dem harîkar e gel hemî hunermend.